مامۆستە مامۆستەیەن مە هێژانە ڕوومەتامە هەمویانە قەدر بلند و زانانە زانایان gelek tiştane pêşiya me ronî dikin zanînên wan me pêş dixin rêya rast jî nîşan didin em bi wan re ser dikevin giring e her mamostetî wisa gotî Hezretê Elî kî tîpek fêrên bikî çil sal jê re bikim xulamtî dersa didin dibistanan li wan kolej û fêrgehan carna jî li her deran dersa didin xwendekaran divê ew jî xwendekar bin ji mamosteyan re rêzdar bin goh bidin dersa baldar bin ji hemû tiştan haydar bin tu baş bide wan perwerde bibin tiştek pêşeroj de gel ji wan bibîne feyde bi rûmet bin di nav gel de perwerde ne tenê ev in xwendin û nivîsandin divê ev tişt jî hebin hezkirin û rêzgirtin xwendekarên nebaş barin mamoste ji wan re arin yên baş bin mamosteyar in nebaş bin ji wan re sarin hez bike ji xwendekaran ders bide wan bi dil û can semex be li hember zarokan cuda ne her yekî ji wan hûn ji wan re wek dê û bava cudatiyê nexe nava mamoste mala we ava ciyê we ser sera û ser çava